Em bi navê Encûmenê Niştimanî Kurdî hemî pêkhatên xwe ve navê cemawerê bi şerefê Kurdistana Sûriye hemî pêkhatên komelga Kurdî û civata Kurdî û amade ne piştevaniya xwe arasteyî cenabê Serokê Hêja û Xweşewîst Kak Mesûd Barzanî dikin. Piştevaniyekî çak û çalak di hemû warê xebatê de bû mebesta serxwebûna Kurdistanê. Ew name giranbuha ya ku miletê me hemû beşê xwe de gihande seranserê cîhanê ku miletê Kurd aştîxwaze û pêtiviyê ku serxwebûnê. Piştî vê serkeftina gelkî xurt, Nehezên Kurda, dijminên miletê Kurd, dagîrkerên Kurda planên du plana vehûnandin dijî Herêma Kurdistanê, dijî rêbaza pîroz, rêbaza Kurdayetiyê, dijî Serokê Hêja, dijî pêkhat, dijî destkeftên miletê Kurd. Lê miletekî ku ev coşê wî be, ev xebata wî be, ev hestê wî be, Lê baştirîn name ji dijmina re, baştirîn ev çêre, ev pêşwaziya ku miletê me piştevaniya helwêsta serok dike. Hemî derên ku miletê Kurd tê de dijî, her wisa li seranserî dinyayê li Ewropa jî û li hemî parçeyên Kurdistanê. Em name xwe digihînin hemî welatên xwedî hêz di dinyayê de ên aştîxwaz, ên demokratîxwaz, ên hez mirovatiyê û dijî terorê û dijî erhabiyê ne. Dengê xwe digihînin teve bo em erhaba dijî Kurda îro dijî însanetê dijî mirovatiyê hemiyê ye ne dijî Kurda tenê. Miletê Kurd beşekî girîng berevanî ser beşeriyetê de kir. Dijî terorîstên DAIŞ, dijî terorê û irhabê, dijî dagirkeran û rejîmên xwînmij li her cihekî. Miletê Kurd amade ye. Madem ev hestê ye, ev helwestê ye, wê bi ser keve û serketin jî misoger e. Pîlan gelî cewherê hêja. Pîlan gelkî giran bû. Pîlan têk şikest. Bê bêrada miletê Kurd.